Kodî kodîkê geş va derbas bû şevareş Çima nayê dengê te rabe ji vê xewa xweş. Dîko dîko dîkê geş va derbas bû şevareş Çima nayê dengê te rabe ji vê xewa xweş. Dema ku tu karekî bike normal e tu pê re û bi dengê xwe strana bêje. Tu melayê gundekî, gundî taman bînemiş, te qil nekir dengekî. Îhtîdal Mehmûd li Qamişlo sala 1974 an de ji dayik bûye û ji dema ku ew biçûk bû bi zimanê dayikê distirê. Wey hêlanê hêlan xweş e, gehêroniye geşe bireş e, berê min li ba. Dema em zarok bûn, em diçûn medresê me bes stranê erebî didîtin, me guhdar dikirin. Yanî gelekî mişkilak mezin bû ji bo wan ge em kurdî. Her me digot çima em kurdî nastirên digot çê nabî yanî rejîmê keyî nahêlê. Yanî bûbû hesret, hesret ji me re em zarokê wê wê demê tevî ew cîlê han no stranekî kurdî bibînin bi zimanê xwe ji bo êşê xwe bînin wek dibêjî xuyanî bikin. Ser tebeqa wê xweş bû. Niye? Eh. Dibistan Gulistan e dibistan Rok derket çû taristan Ê nizanî xwendinê Buhar li wî zivistan. Îhtîdal yekem hunermend bû ku albomeke taybet ji stranên zarokan pêşkêş kir ku wê bi xwe awazên wê danîbû. Zanîn û xwendinê. Carekê ji cara mamoste Ferhadê Eçmo û gel hinek hevalê xwe hatin cem me. Min dî landikek nû çêkirî, landik navê wê pirtûk e, navê wê kirî landik diyarî min kir. Heta zarokê min jî ser nigê min bû keçika min ê vê dawiyê Nesrîn wê dihejan bi landik dixwend. Rastî kêfa min gelekî jêr hat. Min bawer nedikir ino bi vî rengî ev kitaba mamoste bi vî rengî wilo siliz bi nêzîkî rihê zaroka bi. Hema cî di rasen min çiko rasen hîn nih da me min çiko awaz jêr çêkir. Çiko çiko sefarî Mij ser negot secarî Vegel li hêlîna xwe vaye baran dibarî Terererererere Îro berf û baran e roja xewa giran e Agir bûka çileyê tim li dor wê seyran e. Îro berf û baran e roja xewa giran e Agir bûka çileyê tim li dor wê seyran e. Çûko çûko sefarî Mij ser nego secarî. Di avakirina kesayetiyan zarokan rola stranên zarokan pir mezin e. Girîngî gelekî mezin heye ne hindik jî. Dema zarok bielimin fêrî zimanê xwe biçikanî û stranê xwe bibin ne wek stranê mezinan e. Yanî tu zanî stranê me yê kurdî jî gelek gotinên tê de hene gotinê mezinan e yanî adetê mezinan in teqlîd teqlîda kevn dikin. Meselen dewrak nefsî gelekî mezin dilîze di hundirê zaroka de ew stranan e. Zarok kêfxweş in dema ku strana bi zimanê xwe dibêjin. Dixwazim fêrî stranê zarokayê kurdî. Îtîdal ne tenê ji zarokên xwe re stran digotin, lê dixwest bi riya stranên xwe Hinek ji kul û derdên zarokên kampê sivik bike. Çindo çindo çawir me qederek ha serê me Axa ji te çi divê meriv reva te şerme Axa ji çindo re got çindeka bil Ev stranên zarokan li bajarê Qamişlo berî çend salan hatibû hazirkirin. Û niha li vê kampê ji bo zarokan têne gotin. Gotin û awazên stranan nehatine guhertin, lê rewşa va zarokan hatiye guhertin. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw, Kampa Domîz.